Belê temaşevanên hêja û ezîz di bernama sernamê di beşa duyem em dîsa pêşberî we ne. Kekê Cahîd dengbêj ji me re qesîdek di beşa yekem dawiya wê de xwend Xweda jê razî be. Dîsa em dibên saet xweş. Kanî Muhammed Mustafa bi rastî ji ber behsa me mijara me Şêx Tahirê Şoşî ye û Şêx Tahirê Şoşî jî alim û zanyarek evîndarek pêxember e. Ji xwe niha me li ser pirtûkê wî biaxivin. Hûn ê jî em ê bi hev re bibînin bê çawa evîndarek pêxember e. Ji wê aliyê ve qesîdê me yê ku di vê bernameyê de li ser pêxember aleyhîsselatu wesselam ji xwe di van mehê zayîna pêxember aleyhîsselatu wesselam de ne. Belê Seyda di dawiya bernameyê de min gotina we birî heqê xwe helal kin. Kerem bikin we got zikr û tesewuf. Seyda min basa yani navê Allah kir go yani zikrê Allah ew elimandiye. İnca di tesewufê de xaseten Allah navê Allah zikrekî pir mezin e û zimanê xwe tedî insan wa tedî yani wer dielimînin mirîdê xwe şêx xaseten zimanê xwe dine binê zimanê wa tedî dine devê xwe û zimanê xwe nadine leqandin û safî bi qelb û dibê Allah. Yani carekê dibên Allah û ziman li jor dihêlin. He, ziman li jor dimîne, ziman naleqe û qelb dewam dike. Û îca tizbiya xwe jî wexta ku dikişînin, yanî tedî Allah dibên. Û Allah, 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 Allah bi vî şeklî dikişînin. Yani çiqa wa tedî bi işka ya jî daha wa tedî zû tedî tizbih were kişandin jî ne muhîm e. A muhîm ew e ku tedî qelb bêje bê Allah. Îja Allah, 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 Allah dibêje qelb heta ku temamê bedena insan yanî komple hucreyê tedî di bedena wî de û em bêjin mûyê di laşê wî de komple bi hevzora dibê Allah. Yani bu şekilde tedî qelb bi navê Allah û beden bi navê Allah wa tedî hereket dike. Hinek wa tedî sofî şêx tedî xaseten 20,000, 25,000 heta yani gelek daha reqemê mezin Allah dikişînin di rokî de yani navê Allah dikişînin. Ev jî zikrekî heqeten. Ev jî mesela te hesab bikî ku sebiyê mehsûm vî tiştî bêjî. Yani insanê insanê gunehkar ku dibêje digije vê eşqê îje ku sebiyê mehsûm bêje demekî û bi wî şeklî dewam ke. Bi şeklî mezin Yani da êdî hesab bikin ew ê insanî çi insankî feydelî cê derkeve ji toplumê re. Yani bir de mesela eşq û muhabbetek mezin Wî însanî re tê meydan tê holê yanî. Bi rastî ji ber ku we tê behs hat ser ser zikirê ser navê Xweda ji xwe min habe ser pirtûka Şêx Tahirê Şoşî a tê ku navdar Gulzar berê jî me xwendibû yek jî a îro jî ku me xwend di destpêka wê de her dua jî de Allah ku çi navkî şîrîn e, gotina wî heyatê can û jîn e. Yanî gotina navê Allah heyata heyatê ye. Heyata can û heyatê ye. Adi mesela navê te Xwedê çi taze nav e, pîroz e, çi şuleke li nav e. Ji xwe wek tê mesela navê bernama me sername ê name namê Allah bê namê wî name na temam Allah. Ev jî eyn di vê mijarê de mirov kari bêje. Belê em vegerin mijara xwe Şêx Tahirê Şoşî. Sêda rastî Seyda ji ber ku divê ez dîsa gotinekî bidim. Ez heyata kerem ser dixwaze bira Seyda min dewam ke. Ku şerê wî bêje Seyda dixwazî ez ser jiyana wî na li ku wefat kiriye me oya. Heyata wî ez wa piçkî din bibêjim. Ser kendik. Belê tamam. Yani te dî ku ilmê rêzê xwendiye. Belê. Yani medresê xwendiye. 10 sala li cem Şêx wa Menduh Seydayê wî 10 sala ilmê rêzê li balê xwendiye. Ê ku te dî di medresa de ilmê rêzê nexwîne, yanî îcazetê ji wir nestîne, jê re nayê gotin te dî seyda ya jî alim. Yanî ê ku ilmê wan nîvî dimîne ji wan re tê gotin feqî. Yanî feqî dimînin. Yanî ew wana nabin seyda. Heta ku illa ki îcazetê bistînin. Ji ev Şêx Tahir jî 10 sala li cem Şêx Mend xwendiye kî ê ku te dî xwendin û ilim û zanebûn pê daye fehmkirin û pê daye hezkirin ev Şêx Menduh e. Ama di zemankî hindik de ez wa kin û kirt vêya jî bibêjim sêdayê min. Yanî di navbera 1938 û 39 de dibê zalim û zorba dest dayne ser memleketê wan û nehiştine ku tedî li medresa ilm û talîmê bidine dewamkirin û dibê mecbûrî îca tedî kitabê xwe ew tedî kitêbê xwe komple dane ser piştê xwe û ji medresê xwe derketine û wa li zozana li deşta geriyane zemankî dirêj de yanî du sala du sala wa qedirê em bêjin heta dibê hatiye Soran mintiqa Soranê gundekî jê re tê gotin dibê Şînoyê nêzî Cildiyanê heta Cildiyanê hatiye ana ew tisnirê Îranê de ye vî şeklî tedî Yani ew zordariya gotê di wan salê de mamoste lêkolîna wî gelek ser çêbûyê gotê li welatê Kurdistana Tirkî hatiye meydanê demekî li Iraqê li dîsa li Kurdistana Iraqê jî li Mislimana hatiye kirin. Belê wek tê rehm û razîbûna Xweda lê be Süleyman Hilmî Tunahan Seydayê mezin gotê di di otobîza di ereba di digeriya û dersa Quranê da Şêx Tahirê Şoşî jî vî şeklî weke hev di rêça hev de meşiyane û li deşt û zozan geriyan ders dane. Belê mamoste kerem bikin. Xwedê ji we razî be. Ev qiralxwe ezma wan ji me re zaten mîsal e. Divê Şêx Tahir wextê ku bixwaze yanî dev ji îlma xwe bernede tedî me got nexweşî ketibû. Ew zemanê ku ew hatin dinyayê û çûn di wî zemanî de îmkanê bi vî ana ku em tê de ne tune bûn. Yanî mesela elektrîk tune bûn. Li ber lembayê mesela eger ku Lemba jî nedîte li ber çirayê, çira jî nedîte li ber tava hîvê, hîvê rû dinişt û îlim tehsîl dikir, kitabê xwe yaz dikir. Yanî alimê me yê wê wê çaxê jî ana jî yanî însanê ku tedî tiyê ilmê ve pir zêde ranazê, pir zêde îstirhet nake û çira tineviye, rankayî tineviye, lemba tineviye, ev ye jî ne ji wan re bahane ye. Rûniştiye li ber tava hîvê îlmê xwe tehsîl kiriye, kitabê xwe yazî kiriye ji bo ku ji însana re feydekî wî çêbibe. Yanî li gorî qenaeta min û heyeta evan alimê me yê îslamê tedî Ev herêma ku em tê de dijîn zarokê me yê biçûçik hê di yaşê wan ê mehsûmiyetiyê de ku em dişînin teslîmê wan dikin didin destê wan dişînin mekteba radibin Mustafa Kemal bi wan didin gotin heyeta wî jê re divên dixwazin ku tedî hezkirina wî bikin dilê wan. Wî jî başarmiş nakin hezkirina wî jî nakin dilê wan dilê wan însana. Û ew însan tedî ji manewiyetê dûr mezin dibin, radibin hem dibin bela serê diya dê û bavê xwe hem dibin bela serê dewletê yanî toplumê. Eger ku yanî ew Mustafa Kemal jî xweda wî xulqandiye, ew jî însanekî ye. Ew jî mirovekî ye. Mirovekî ye. Lazim e ku meriv sebiyê xwe eşqa xweda Ji wan re bêje di yaşê mehsûmiyetiyê de wextê ku bulaşmişî gunaha bûn te dî piçkî qelb qatilaşmiş dibe. Ana di qelbê wan de tişkî tune ye. Wextê ku tu bidî yekê feyde didê kê. Wê çaxê ew ê ji dê û bavê xwe re jî bibin, wê ji topluma xwe re jî bibin û hûnê wan islah bikin manewiyeta wan ew ê hebe. Ana te dî gençliqa ku di mektebê de ew yetiştirmiş dikin, dê û bav di biçûkî de di heft saliyê de teslîmê wan dikin, emanetî wan dikin, ew yetiştirmiş dikin dibe bela serê wan. Wextê sixintikî çêdibe te dît şil ber derê dê û bavê wan. Yanî ev alimê me yanî çiqas te dî ew kemalata wan derdikeve ortê ew hezkirina wan wan li qarşî Xwedê Teala qarşî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dînê Îslamê û ti carî zarar ji wan natiye toplumê û însanê ku ji wan jî çêbûne te dî nesla wan jî süreklî Meriv lê dinihêre heta van zemana ku te dî dewlet xera kiriye îca bizanin toplum xera bûye wextê ku meriv ya neke hesab tev li li fena wan pak û paqij hatine yani zariyê wan jî wisa bûne. Ê lazim e ku ji biçûkî de evan însanê ku te dî li ser eğitimê disekinin vî hesabî bikin manewiyeta seviyê xwe meriv li wê goriyê çê bike. Zaten şêx jî Xwedê jê razî be. Avê ku Seyde jî got epey eziyet û zehmetî kişandiye, eserê xweşik derxistiye ortê. Te dî esera wî Gulîzar heye li ser Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem heyata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tê gotin û ya zî kiriye. Û di 1962 diya de jî wefat kiriye. Di emrekî mirov gobêjê 45. Yani pir zêde jî emrekî dirêj jî nîviye. Yani ku ji deh saliyê dest pê kiribe belkî zû dest pê kiriye û zû jî wefat kiriye ama feyda wî ji Yani emrek kin belê tije. Belê tije derbas bûye. Dibê ye pir yani hema ku zeman bidiya yaz dikir. Yani hema tedî qelem hema zetim kira dinivîsand. Pirtûkê wîna ku mirov bêje Riyadu Riyadun Nur yan Gulzar tê jêr dibêje. Wekî di Şerhil Menzûm ala Ercûzet El Şêx Maruf El Nûdehî. Wekî heft heb pirtûk hene yanî bi şeklî. A yekem goteyî namdar e ji xwe Gulzar e. Ser Gulzar înş helbestê wêna Seyda got behs bikin. Yani ji xwe zaten me got hema te dî zeman dî tê nivîsan. Heta te dî wer di heqê wî de tê gotin dibe ku eger kî yanî emrê wî wan nekin ba yanî 45 sal çunku emir kiriye. Alimê mezin jî heqeten wek İmam Nevewî yanî ilmê wa te dî ilmekî pir fire û mezin xistine zemankî teng de yanî. Vî Şêx Tahir jî dibê wexta ku Emrê wî wer ne nekin ba 45 sal ba dibê wî hîna gelek tiştê yaz kirina. Lakin gelek şiir dîsa nivîsandine. Sêda ser xwe helal kin. Ez dubare bikim ji ber gotî temaşevanê me tam fêm bikin. Me got 45 salî li Aqrê wefat kiriye ji xwe û dîsa li goristana Şêx Şemsedînê Şoşî hatiye veşartin. Me got namdar pirtûka wî namdar Gulzar e. Di destpêka wê de berî goyê binivîsîne. Ez vê bêjim û ez gotinê bidim me piştî gotê Gulzar ji bo çi nivîsandiye. Dibê behsê wî dikin bi her zibanan, metha wî dikin li her mekanan, ema me heta niho nedîne, jîna wî bi kurdiya şîrîn e. Ey dil kesera te ye mêje, wer wek te divê bi kurdî bêje. Yani gelek bi zimana, gelek ziman û bi gelek zimanan jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe hatiye gotin, hatiye nivîsandin bi helbestkî. Dibe belê bi kurdî me nediye heta niha û dest pê kiriye. Li ser jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam bi weznê Gulzar nivîsand. Kerem bike ji wêna wexta hûn ji me re behre bikin. Ey rehberê xweşî û seadet, Pêxember û qasidê hidayet, Fexrê şicem û hemû şereb û tuyî, Ey kan û xezîneya edeb tu yî. Allah ku tu day bi taze sûret, razindî belê bi pakê sîret. El şeq mezinî kemaldarî, şaşib hinerî eser diyarî. Beser niye lê ku xatimî tu, Seydayê cemî'ê lami'î tu. Ey çend çend mezinî duhn û şîrînî, Serbarê dil û tu nazenînî. Ev ya li ser pêxemberê me nivîsandiye wa te dî xwe dirêj e. Dirêj e. Lakin li ser Hezretî Ewbekir jî nivîsandiye, li ser Hezretî Umer nivîsandiye, li ser Hezretî Elî nivîsandiye. û li ser wekî dijî tê daha ser hinkî ji mer çend tişkî hindik watî em ji Hezretî Ebûbekir jî bixwînin. Sidîqê mezin xelîfê ewel bêşek li hemû şeşabê efdel ew pir kereme xudan meqame çend muştereme çi nûko name li şerefê şerîf zate paqij nesebê şîrîn sifate ew hel ji dilê heta bi hestî pir nûr û hîdayet û dirustî şaşib hinere bi şiql û raye tedbîr kere xudan dehaye. Mehbûbê Xweda bilind şan e, şîrîn xeber e, şekir dihaye, fema û zekî Xudan dirayet, zane bi îdare û sîset. Ev ya jî ser Hezretî Ebûbekir, wexta ku zemanê me hebe, em kare tedî ji we re ser Hezretî Umer jî em înşallah yekî bikin. Çend deqê me heye ve jî. Belê ez ê vegerim we ser Hezretî Umer jî em ê li we guhdar bikin. Mamoste xusiyetên Şêx Tahirê Şoşî got hûn ji me re. Bêjin hinek cuda hebin destê we dikerem bikin. Zaten te dî tiştê ku hebûn me behs kirin. Ew qerar xwe ezma wan e ku di alî îlmê de ji bo feyde bidin însana tiştê ji destê wan hatiye xwestine kirine. Ev ji bo ku feyde bide însana te dî li ber tavahî vê xwestiye ku yaziyê xwe yazî bike, îmkan dîtiye, firsat dîtiye. Yanî te dî fena Ustad Seyîd Qutub ku di hepsê de di ber roankaiya ewka hepsê de yazî kiriye û kaxid nedîtine îca minan li ser Wek sere Bediüzzaman Bediüzzaman di herbê de yazî kiriye. Te dî jê re israr li dibên tefsîrê yaz ke yaz nake yani divê ji bo ku meriv tefsîrê yaz ke gerek meriv di heyata xwe de yaşamış bibe hê yaz ke. Îca ku dikeve herba Rûs û di herbê de wê li hev xinde yanî di mevziyê de yaz dike çend te dî tefsîrê ku sureyê ku tefsîr kiriye di herbê de di mevziyê de yazî dike wekî dinê yaz nake yanî ez rûniştîm ser mehsê yazî kim wê eşqê nayekê ku tefsîrê yaz ke Seyid Kutub de aynen di heyata xwe de bi wî şeklî ev alimê İslamê jî heqîqeten ji wan örnekê xwe girtine. Yani wextê ku yas kirine jê lezet dîtine. Wextê ku jê lezet dîtine ji qelbê wan derketiye. Wextê ku ji qelb derkeve gotinekî ku ji qelb derkeve li qelb qelb tesîr dike. Dike qelb. Ev ev jî ev yaziyê wan jî te dî hesab bikin heyata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi şi'r bi bi wezin yaz dikin. Bi qafiye yaz dikin. Yani wextê ku ji eşqê neyî tu nikarî viya yazî bikî û te dî heyatkî dirêj yaz dikin yani. Ya ku lê li wan tesîr kiriye ewlî ji bo xwe tetmîn bikin yazî kirine û wan tetmîn kiriye li qelbê wan tesîr kiriye û li qelbê wan ji qelbê wan derketiye li qelbê me tesîr kiriye. Bi wî şeklî heyatkî yaşamış bûne Xwedê ji wan razî be ji me re yani rê nîşan dane û her yekî fena stêrekî ne li pêşiya me ne. Xweda ji we razî be. Ji xwe têkiliya Şêx Tahirê Şoşî bi Seydayê Bediüzzeman jî çêbûye. Têkiliya wî bi wan çi xusiyetê wekî di însanek pir nerm û bi hilm bû. Rexnedarek mezin bû. Min ji xwe me got salê 1917 hatiye dinyê û salê 1962 Laqrê wefat kiriye. Sêda we got Hezretî Ömer çend malka ji ser Hezretî Ömer jî Ömer par bikin. Bê misle Ömer xelîfê tehanî Ustazê kemal û şikumranî Şaşib huner û xudan şehamet Zadeyî bi şedalet û keramet Lê pir kerem û kemal û qedr e, ehlê şeml û sefa û sebr e, li şeref e bilind şan e, maqûl e gelek xudan nîşan e. Mensor e xweda û bextiyar e, şaşib eser e eser diyar e. Ekek ji dihet xudanê mizgîn, ew dê biçine bi şeştê rengîn. Şetta ku nebû li ehlê îman, îman nekirin li Mekkê jîlan. Çand cara Umer weke wiyayî ayet Di firekirin xwedayî. Bi rastî em hatin dawiya bernamê, dawiya beşê jî. Belê em dixwazim bi qesîdekê em bernama xwe bigirin. Hûn dawiya bernamê de dîsa em bêjin ser ser û ser çava hatin xweda ji we razî be û em kêfxweş kirin. Sen kekê Cahit hûn yekem bûbûn mêvanê me. İnşallah wekî dî jî Amadeyî ku çêbin em we dixwazin bikin mêvan. İnşallah Xweda. Ez ê bernameyê bigirim. Piştre em ê bi kekê Cahit ji bernameyê derên inşallah. Belê temaşevanên ezîz îro jî em hatin dawiya sernamekê. Hetanî sernamekî di bimînin di xêr û xweşiyê. Bi kekê Cahit em ji we diqetin. Spartê Xweda bin. Xweda yar û alîkar be. Em zelîlin em feqîrin ya Resulallah medeyed Em esîrin pir heqîrin ya Hebîballah medeyed Derdê me derdek ğedar e çar teref bûne neyarê. Hey hewar û sed hewar e ya Hebîballah meded. Barê me bare giran e melce û mewa nemane ye. Me ne sebr û ne hedan e ya Resûlallah medeyet. Rû reşên em şermîkar in em bi nefsa xwe nikarin. Tev bi eyb û tev bi ar in ya Hebîballah meded. Wacibatê şer'ê rabû munkera tev da xuya bûyûn. Pir sebeb şêx û mela bûn ya Resûlallah medeyed. Sofiya ew rad hilandin alima tev îlm hilandin. Radyo telvîzyon civandin ya Hebîballah meded. Herçî sofî bûne zalim, herçî zalim bûne kazim. Tev dibêjin dîn ne lazim ya Resûlallah medeyed. Ev çi kîz bû, çi xiyanet, ev çi zulm û çi qiyamet, ev çi tefrîq û edawet ya Hebîballah medet. Kîngê carek em bibînin şûr li zulmê bikişînin. Hukmê şer'î diz bibînin ya Resûlallah medeyed. Dînê me dînek buha ye qaidê me Mustefa ye. Can û mal jê re feda ye ya Hebîballah meded. Can û mal jê re feda ye ya Hebîballah meded. Seneda me pir qewîn e, Rebbê me Rebbek muîn e ye. Ya Rebbî yardim bişînin ya Resûlallah meded. Ya Rebbî ti bi Mustefa kî hukmê şer'ê pir zûra kî. Me ji vî halî xelas kî ya Hebîballah meded. Me ji vî halî xelas kî ya Hebîballah meded.